Li hêleke din temaşevan hêja sibe wekî cara yekem Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şera diçe welatekî Ewropayê ango Fransa li gor ku hatiye ragandin. Qesra Elysee got ku wê serokê wê Macron avabûna Sûriya nû li gel Ehmed Şera gotûbêj bike. Qesra Elysee ragihand ku Macron wê li ser avabûna Sûriyeke nû, azad, bi ewle û mafên hemû pêkhateyan israr bike. Her wiha diyar kir ku wê ev civîn di çarçoveya pabendbûna dîrokî ya Fransa ji bo Sûriyeyên ku aştî û demokrasiyê dixwazin pêk were. 24 ê meha borî jî Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed li gel Wezîrê Karê Derve yê Fransayê li Hewlêrê civiyan. Wezîrê Derve yê Fransayê got ku ew li kêleka Mazlûm Ebdî ne ku 10 sal şerê DAIŞ'ê dikin û gerek mafê Kurdan were misogerkirin. Fransa beriya niha jî piştgiriya xwe bi peymana di navbera Qesedê û desthilata Şamê de nîşan dabû wekî gavekê ber bi çareseriya siyasî ve ku yekîtiya Sûriyê û mafên tevahî pêkhateyên wê misoger dike, nirxandibû.